boneya Cejna Karkerên Cîhanê çalakiyên cûrvecûr ve hatin lidarxistin. Ji milê xwe ve Komîta Kedkarên Cezîrê û bi amadebûna berpirsên Rêveberiya Xweser û bi dehan karker ahengek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Rojeke pîroz jiyan dikin yan jî em bêjin cejneke pîroz em pêşwazî dikin. Roja yekê Gulanê cejna karker û kedkarên cîhanê ya ku weke komîte bi slogana Em karker, kedkar û gelên Federasyona Demokratîk bi rihê têkoşîna yekê Gulanê em berxwedana Bakur silav dikin. Em vê cejna karkerê ya ya yekê Gulanê em li gelê xwe pîroz dikin û em giş em karkera gişa pîroz dikin û em divin hê jî kar çê bibe li beledê me li bajarê me kar çê bibe deqena karker karê xwe bikin û em dibêjin ê çûyî ji derve Iraqê, Almanya, Tirkî vegerin welatê xwe kar bikin. Her wiha bi hezaran welatiyên Rojavayê Kurdistanê li deverên seyranan kom bûn ji bo pîrozkirina vê rojê. Miletê me hemû derdikeve bo bêhna xwe berdê û hemû wilo tenas kir kêfxweş in vê rojê û hemû dixwazin wilo bêhna xwe berdin. Îro roja Îd Emalê em jî emal in em ji xwe derketine kêfa me tê û kêfa vê xelkê tê. Bira em îro em derdikevin vê cejna hanêkê ji ber xatirê cejneke li cem me her sal em derdikevin. Wek gotî ji ber karkera em derdikevin. Ger em ne karker bin jî em derdikevin ji bo vî tiştî. Weke tê zanîn di sala 1886 an de li Chicago bi hezaran karker derketin xwepêşindanan bi armanca kêmkirina demjimêrên kar û ji wê dîrokê de karkerên cîhanê roja yekê Gulanê vedijînin. Dara Berekat, Kurdsat News, Tirbe Spiyê.